Rojbûna te pîroz be serokê min. Cejna rojbûna roj e, çarê heyva Nîsanê, zayîn û hem nû roj e, şadîman û şahî ye. Cejna rojbûna roj e, di sînga asîman de stêr û heyv û roj e, li riwê bejna zemîn nû bihar û gul rêj e, çarê heyva Nîsanê, zayîn. Serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Pêkê bûna ya çarê Nîsanê em destpêkê dara xwe biçînin. Yanî ji bo vê rojê em destpêkê Rêber Apo pîroz dikin. Di heman demê de şehîdên şoreşê ê ku rastî ji bo vê dozê şehîd ketin. Di heman demê de gelê xwe em pîroz dikin. Yanî ji bo çarê Nîsanê rastî jî ne tenê tenê rojekî îşte çarê Nîsanê. Em dixwazin her roj wekî çarê Nîsanê bi fikr û felsefê Rêber Apo em xwe tevlî jiyanê bikin. Yanî ji bo çarê Nîsanê rastî jî bi bi rojbûna Rêbertiyê re, bi derketina Rêbertiyê re rastî hem ji bo gelê Kurd yanî dibin yanî hem wekî netewa Kurd û û piştre jî hemû netew bi hevdu re ji ber ku rastî jî bi Rêber Apo re jiyanekî nû hat destpêkirin. Hem gelê Kurd hem jî hemî netewên din ji ber ku ji mafê xwe hatibûn dûrxistin, ji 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 jiyanê hatibûn dûrxistin, ji rastiyê xwe hatibûn dûrxistin. Bi vê rojê re rastî jî jiyanekî nû dest pê kir. Ji ber vê jî ji bo me çarê Nîsanê pir girîng e. Derketina Zerdeşt e, keske sor û tîrêj e, Îbrahîmê hemdem e, ronak û gelawêj e. Derketina Zerdeşt e, keske sor û tîrêj e, Îbrahîmê hemdem e, ronak û gelawêj e. Serokê min rojbûna te pîroz be.